Rojnamevanê Ukraynî Oleg Sentsov xelatê mafê mirovan yê sala 2018 wergirt. Piştî ku demekê dirêj di girtîgehê de mabû, meha Îlûna borî serbest hat berdan. Ahenga rêzgirtina xelatdayînê li bajarê London pêk hat. Dema 2014 Rusyayê dest bi ser nîvgirava Qirmê de girtibû, Sentsov raport weşandibûn. Ew bi tawana weneyî ya têkeliya bi terorê ve hatibû girtin. Xanim Meghan McCain keça sînatorê Amerîkiyê koçkirî xelat pêşkêş kir. Ew hatiye eşkencedan, 20 salan hatiye hukûmkirin û girtin. Ew şandiye Sîbîrya. Ew hinartiye cem sera bakur. Derdê wî heye, ew bû demekê gelek dirêj hatiye zîndankirin. Ev e tiştên kêm in yê ku ez ji zalamê bi neheq hatiye zîndankirin. Yên ku ew girtibû dixwest wî bişkênin. Lê ew niha ji her wextekî bihêztir e. Ew kes jî Oleg Sentsov e. Dema Oleg bû dengê Amerîka axift wî banga serbestberdana bi sedan girtiyên din kir ku niha li Ukrayna girtîne. Niha nêzîkê 100 kes ji xelkê me li Rûsiyê girtîne. Piraniya wan ji Teterên Krîmiya ne. Her wesa zêdeyê 200 kesan li herêma Donbas ya cudaxwazan ya li jêr kontrola Rûsya di girtîgeha de ne. Divê hemî girtî bêne berdan ji ber ku ew bi şêwekî neqanûnî hatine girtin û bûne rehîne di destê Kremlinê de. Zordariya Çînê li hember Îgurên Musulman zêde dibe. Tê gotin ku zêdetirî 1 milyon kes di ordugayên Zoremiliyê de li herêma Xinjiang dest bi ser in. Gulçêra Xoce nûçegihana Radyoya Asya Azad ku hevpara dengê Amerîka ye, xelata Magnitsky ya mafên mirovan ya 2019 stand. Ji ber eşkerekirina zordariyên Çînê li dij Îgurên Musulman. Bêdengiya cîhanê bûye piştvanî ku Çîn kampên bi zorê topî serevkirinê zêde bike û bi milyonan kesan tê de top bikin û yên li derve jî êşê dikişînin û li jêr çavdêriya herî dijwar ya polîsên dewletê de ne. Xelata Magnitsky hat binavkirin piştî ku parêzvan Sergey Magnitsky rastî lêdan û eşkencê hatî ji aliyê zêrevanên Rûs ve di girtîgehê de. Heta ku jiyana xwe ji dest dayî berî 10 salan piştî ku wî dosya gendeliyê ya baş nedanê bi bihayê 203 milyon dolaran eşkere kiribû. Her wiha dengvedana kuştina rojnamevan Cemal Xaşiqçî di merasîma xelatdayînê de hebû. Yê ku sala 2018 ji aliyê Konsulxaneya Erebistana Siûdî ve li Stenbolê hatibû girtin û paşî hatibû parçe parçe kirin. Dezgira Xaşiqçî amade bû bû wergirtina xelatê. I feel that Sergei Magnitsky and Jamal's Ez hes dikim niha riha Sergey Magnitsky û ya Cemalî digel me daye li vê derê. Ew li gel me digirinijin. Her çende ku wan Cemal ji vê cîhanê bir û ji me stand, lê em ê xebata xwe berdewam bikîn û nirxên wan biparêzîn. And keep his values alive. Ji bo berdewamiya vê xebatê Bill Browder wekîlê berê yê Magnitsky dest bi kempêna bi navê Yasaya Mafdar ya Magnitsky kiribû. Ew dixwaze li hemû cîhanê bihê erêkirin ya ku taybet e bi sansurkirin û binpêkirina mafên mirovan. Bi rêya ronahî xistina ser wan qurbaniyên ku li dij binpêkirin û zêdegaviyan rawestane, bi hêviya xelatê Magnitsky bibe sedem ku dawî li çanda lêborîn û nesizadana kesên tawankar bihê.